میوانانی بەڕێز هەمووتان زۆر زۆر بەخێر بێن. زۆر سوپاستان دەکەم کە تەشریفتان هێنا. لەگەڵ ئێوەش بە گەرمی بەخێرهاتنی دکتۆر فەرید سەعدون دەکەم کە دەعوەتی ئێمەی قبوڵ کرد بۆ دانیشتنی ئەمڕۆ بەو عینوانەی کە لە دەعوەتنامەکەدا هاتووە. جارێکی دیکە زۆر بەخێر بێت. جەنابی دکتۆر فەرید دکتۆرای هەیە لە نەقدی حەدیس لە جامیعەی پێشدان هی دیمەشق، هەر لەو زانکۆی ئەوێدا محازر بووە، دوایی لە زانکۆی فرات سەرۆکی ئەگە هەڵەندەم قسمی ئاداب بووە و هەر لە بواری اختصاصی خۆشی ژمارەیەک نووسین و کتێبی هەنە. پەخشان خان فەرموو وەرە ئێرە. ئێرە وەرە وەرە ئێرە. هەر لە بواری خۆشیدا چەند کتێبێکی بە نرخی هەیە. ئێستا لە قامیشلۆ دادەنیشێ، بەڵام دکتۆر فەرید یەکێکە لەو ئاکادمییە چالاکانەی کە بارودۆخی چارەنووسسازی کوردستانی ڕۆژاوا پاڵی پێوە ناوە کە بایەخێکی تایبەتی بە سیاسەت بدا و ڕوانگای تایبەتی خۆی هەبێ، ئەوەندەی کەوا لەم سێ چوار ساڵی دواییدا من شانسی ئاشناییم لەگەڵی پەیا بووبێ، چ ئەو کاتانەی کە لە ڕۆژاوا بووە و چ ئەو کاتانەی کە هاتۆتە ئێرە، تەسەوەر دەکەم هەندێک جار لە دەرەوەش بووە پەیوەندیمان هەبووە، ئەکەدمییەکی سیاسی چالاکە، بە خەمەوەیە و وەکو ئەکەدیمیسیەنێکیش دایمەن ئەوەی من تێگەشتبم ڕوانگای خۆی تەرح ئەکات و هەوڵەدات لە بزوتنەوەی سیاسی ڕۆژئاوادا کەلێنێک بۆ ڕۆشەنبیرانی ئەکەدمی بکاتەوە، ئەوانەی کە ئیهتیمام بە سیاسەت دەدەن و پێی وایە وەزعی ئەوێ بەرەو باشتر ناچێ ئەگەر ئەکەدمییەکانی موهتەم بە سیاسەت لە نێو کەشی یان لە نێو نیزامی سیاسی ئەوێدا جێگایان بۆ نەبێتەوە. ئەم مەوزوعە بەجێ دێڵم بۆ خۆی، جارێکی دیکە زۆر سوپاسی دەکەم و جەنابی دکتۆر فەرید ئەگەر لە ماوەی 40 دەقە بتوانی جاری یەکەم ئەوەی کە هەتە بیڵێی دوایی مناقەشەمان دەبێ و دەرفەتێکی دیکەی ئەخیری دەینەوە بە جەنابت کە وەڵامی پرسیارەکان بدەیەوە. زۆر بەخێر بێی و کەرەم کە. ئێوار باش. Ez kêfxweş im vê êvarê min bi hev re yanî ez mêvanê we me yek jê û em mêvanê malê ne yanî em ê vî welatî ne yanî dilgeşbûneke heye dema ku min karibin kesin pispor, kesin akademîsyan, kesin xwedî fikr û raman karibin yanî kêşeyên xwe, pirsgirêkên xwe bi hev re nîqaş bikin yanî guftûgo li ser çê bibe. Yanî di nerîna me de bêgi projeyeke hebe, bêgi fikrek hebe, ramaneke hebe siyaset jî pêş nakeve. Yanî em lê dinerin siyaset ji kirasê yanî çand derdikeve, ji fikr û raman derdikeve lê mixabin li cem Kurda, li cem me Rojava yanî hetanî roja îro siyaset li pêşî fikr û raman e. Yanî ê kesê gi siyasetê dişopînin, ê kesê di siyasetê dixebitin bêhtir ewana ê gi anaka li pêş in û mixabin ew kesê li pêş jî yanî ne kes in pispor in ya xwedî Fikr û ramanên li pêş in ya xwedî bawernameyên bilind in yanî dêrçûyên zanîngeha ya kesin zane bin yanî. Di vê hevdîtinê de em ê ser sê xal, sê xalê sereke hene. Yek jê tabloya rewşa Rojava anoka çawa yî, a dîtir tiştêk li ser erdê dibe yanî Gefên ku Turk li Rojava dixwin û dixwazin ku tişteke nû li dar keve, destwerdaneke nû be, êrîşeke nû be. Fe Turk çi dikin, Qesedê çi dike, Mesedê çi dike, ENKSê çi dike, Kurdê wê deverê kesên îş ku kar bi siyasetê dikin û fikr û raman dikin helwesta wana çi ye? A siya jî çareserkirineke heyî tune, projeyeke heyî ji bo çareserkirineke ji kêşeya Rojava re an na. Yanî tabloya gi roja îro em tê de ne, yanî rewşa îro a Rojava hûn dibînin ser ragihandinê jî yanî ser ragihandinê tê xuyanêkirin yanî Rojava îro di astengiyekê de ye em li ber. Cînosaydekê ne yanî. Yanî Kurd ge jimara me Kurda li Sûriyê di beriya ge Hafizl Esed bimire ji doktorên Camea Şamê xwest ge wek lêkolîneke çêbe, behseke çêbe bi li ser Kurdên Sûriyê. Kurdên Sûriyê ne Kurdên Rojava. Kurd di Sûriyê bi tevayî de. Doktorekî me yê ew waya serokê yanî kolêja wêjeyî bû ê beşên cografî û tarîxî, dîrokî. Ew ya serokê vê komîta hanê bû. Çend doktor in li ber dest wîna dixebitîn tê di baş tê dixebitîn. Giyan encam na gi rêjeya Kurda di Sûriyê de serê 30% e. Yanî Kurd Ne wek gi tê xuyanêkirin du melyon di Sûriyê de hene, Kurdê Rojava tenê ne. Yanî Kurd di Sûriyê bi giştî de heft melyon. Kurdên Dera, Kurdên em jê dibên Sehl el Gab, aliyê Hemayê, Kurdên Berazî yanî eşîretên mezin î Kurda li aliyê Laziqiyê, li aliyê Şamê wana. Ew heft melyonê gi li Sûriyê hebûn, di roja îro de ji xwe Ev rêveberiya xweser yanî ev du cara serjimêran çêdike û ew jî sedemên wan hene bê çima her qonaxekê rêveberiya xweser serjimêrekê çêdike. Yanî serjimêr gerek her 10 sala bi 15 sala 20 sala pêwistiyeke pê heye ji bo pêşxistina welat, ji bo çareserkirina pirsgirêkên civakî bin, perwerdê bin, zanistî bin, kar be yanî wan. Pkk her ew rêveberî yanî her demekê serjimêrekê li wê deverê çêdike. Serjimêra dayî beriya şeş meha bû. Nabêjin ewana encama nabêjin nihênî dimîne yanî dimîne di bin maseyê de dernaxin yanî wana. Lê em dizanin yanî girêjeya Kurda da ketî serê 25% ê yanî di Rojavayê Kurdistanê de ne di Sûriyê de. Sûriyê de mayî pênc, serê sedî mayî pênc, lê di Rojavayê Kurdistanê de mayî 25. Yanî gerek em, yanî jimara me di Rojavayên Kurdistanê de rêjeya me gerek serê sedî 90 ba. Ana serê sedî mayî 25 li gor ev serjimêran giçê kirine Rêveberiya Xweser. Fe yek jê em qir dibin, em tune dibin, yanî hebûna me anaka di metirsînekê de yê di Rojavayên Kurdistanê de, ne bes di Sûriyê de, di Rojava de, hebûna me anaka em di navbera wê Kurd, wê Kurd dom bikin di Rojava de ya ê gimayî jî wê birevin. Yanî gelek deveran tê gotin gi sînorê Tirkiyê, sînorên Kurdistanê vebe, Du saetin Kurd li Rojava namînin ê birevin. Yanî rewşa aborî xerab e, pêwîstiyên jiyanê yanî di aloziyekê de ne, sotemenî tune yî, nan tune, av tune, keherebe tune, gelek tişt tune ne. Yanî milet wextê gava pêwîstiyê jiyanê jê re peyda nebin wê ewaya ji xwe re çarakê bike. Yanî û gideriyê Ewropa ve bi hûn dibînin bê çawa çêdibe yanî. Lê li gor vê reşiya gi ana ka em tê de ne yanî yanî tabloyeke reş e di Rojavayên Kurdistanê de. Hêvî jî hene, hêvî jî hene gi ev ya ev reşiya hanê berdewam neke yanî hêvî tê de hene bi rastî ji ber piştgiriyeke navdewletî ji Kurdar çêbû, Kurd bûne yanî di roja îro de Kurd bûne reqemeke Gelekî xurt û bêhampan li ser astak navdewletî, yanî Kurd hatine xuyanîkirin gi ew herî kesên şervanên xurt in dijî terorîstê, dijî DAIŞ'ê, dijî çi kesên evê ê selefî bin, ixwan bin wana wilo hatine xuyanîkirin ser asta jiyanê. Fehêviyeke heye ji ber îradak navdewletî çêbûye ino gi alîkariya Kurda be bes ewaya çilo ji aliyê me ve tê bikaranîn ew jî pirsgirêkek e. Yanî yanî Kurd çawa karibin vê piştgiriya yanî ji Amerîka dibe ya ji dewletên Ewropî dibe têkin xizmeta yanî têkin xizmeta armancê xwe de mebestên xwe de yanî tiştê xwestekên wanayî dixwazin bigin dewleteke Kurdî ya devereke Kurdî di bin deselateke Kurdî de be ya. Lê li gor vê reşbûna hanê anaka em çi dikin li Rojava? Yanî tiştêk anaka dibe Turk dixwaze ev wê bibe cara çaremîn yanî wê bibe gi Turk wê êrîş bikin. Tirka êrîş kir 2016 de Cerablus standin, 2018 de Efrîn standin, 2019 de Serê Kanê û Girê Spî standin. Ana vam 2022 de ne dixwazin Kobanê, Menbicê, Tirifetê bistînin. Me li gor van gefê li ser me hene yanî ji aliyê Turka ve be ya ji aliyê kî de ve be yanî em Kurd li wê deverê em çi dikin yanî tevgera siyasî Kurdî rêxistinên Kurdî li wê deverê çi dikin ji bo ge yanî xweşik ev ya bê xuyanî kirin yanî ana êk li wê dekê deselat e rêveberiya xweser yanî PYD ye ya pkk yanî fe Ê bêhtirî gi kar dike, danûstandina dike, ê hevdîtinê navdewletî dike bi navê Rêveberiya Xweser dora QSD yanî Hêzên Sûriya Demokratîk. Evanan ê gi anaka danûstandin li ser çarenûsa Rojava bi wan re debe. Yanî wê çarenûsa Rojava wê çi be? Ev danûstandinê di navbera wa û Amerîkiya û Rûsa û Îraniya û û çi kesên destwerdaneke wan a di Sûriyê de heye bi wan ar dibe. Beşên duyemîn ê enekeseyî yanî partiyên gi bêhtir tên xuyanîkirin partiyên berzanî ne yanî girêdayî ne bi Herêma Kurdistanê ve yanî nerînê me, hestê me, projeyên me li ser rêbaza berzanî ne. Ev kesana li ser erdê yanî di hundirê Sûriyê de, di hundirê Rojava de zor lawaz in. Yanî Tu rola wana tune ye yanî tu bandorê nakin li ser hebûn û nebûna Kurda yanî di siyaseta Kurdî de ene kese hetana di hundirê Rojava de nikare tiştekî bike. Ew jî sedemên wê na hene. Ew dibêjin yanî pkk rê nade, PYD rê nade, QSD rê nade û nahêlin pêşmerge dermas bin ew jî mijareke Din e. Mesedê çi kir yanî? Di ji xwe dibe mesedê ew tevgera siyasî a ge serkêşiya wê nadike la Mehmed serkêşiya wê nadike û qesedê yê bi navê Mezlûm Kobanê tê xuyanî kirin. Hêzên Sûriya Demokratîk, şervanên Sûriya Demokratîk yanî serkêşên wê ana General Mezlûm Ebdê yê. Bes êk li ser asta siyasî dixebite Îlham Ehmed û Mesedê. Mesedê piştî şerê 2019 Piştî dagirkirina Serê Kaniyê, fêm kirin ge bi tena xwe nema karin rêveberiya Rojava bikin ya roleke wana yî sereke hebe di qeyrana Sûriyê de bi giştî. Yanî kesên di derbas bûn yanî di hundirê Sûriyê de. Îca di di Rojava bi xwe de di Efrînê di Serê Kaniyê de Girê Spî de yanî kesên çete derbas bûn. Ewana jî cihaneka dewreke wa çêbû yanî roleke wana çêbû di Rojava di bi derbasbûna wana re bi rêkeftina 2019 rêkeftina navbera Rûsa û Tirka dij alîkî ve li Sûçî Erdogan û Botîn di 22 meha daha di 2019 de ragiyandin û beriya wêna jî di hevdê meha de hat beriya wêna bi heftîkê bi Emrîkiya re Emrîkî û Tirk yan rêkeftineke ji bo rawestandina şerên serê kaniyê. Li gor wê wê rêkeftina hanê yanî gerek guhertinên mezin çêbûbana di hundirê Rojava de. Ew guhertinana jî çi ne yanî ev vekişandina Qesedê ji sînor sîh kîlometrî, derbasbûna hêzên dewleta Sûriyeyê yanî artêşa Sûriyê derbas bi ser Sînor, lê xal û bendên nehênî hene hetanî roja îro derneketine ser ragiyandinê yanî ew jî girêdayî bûn bi tiştên siyasî vê di navbera Rûsa û Tirka de bêhtir di navbera Emrîkiya û Tirka de. Fe mesedê dît gi hevalbendê wêna çêbûn di hundirê Rojava de bi tena xwe nema karibî ra ji vî karê hanê Projeyê xwe guhertin ji xwe pkk bi ya PYD be yanî hizbeke pragmatî ye xwe diguhere çawa yanî derfet jêr tê çawa guhertinên cîhanî çêdibin guhertinên xwecihî çêdibin îqlîmî çêdibin xwe pêr diguhere yanî hêzeke yanî rêxistineke pragmatî ye. Fe guhertinek çêkirin lê ew guhertina hanê guhertineke şeklî yanî guhertineke li ser ragihandinê guhertin heye Naveroka xwe de, di hundirê xwe de, di daxilê xwe de guhertin tune ye. Yanî her dimîne ê gi deselat e, xwedî biryar e, her dimîne ew kesên gi ji derve hatine. Yanî em ji wan re dibêjin kesê bi ser qendîlê ve yanî kadro. Dimîne destê wan a. Di va danûstandinên hanê de Îlham Ehmed çû li Swêdê kongreke li dar xist û xwe nêzîkayî li opozîsyonê kirin. Li li Ewropa tevî geriya yanî Û xelk dîtin yanî ê bi ser opozîsyonê ve. Dema dawî di Emerîka jî xwest wana nêzîkbûnekê di navbera wana û rikberiya erebî di çêke, opozîsyona erebî di. Yanî weke destpêşxeriyeke hebû ku hevdîtinek bi kesên di opozîsyonê de, kesên siyasetmedar bin. Nehatibe naskirin bi tundeya xwe, nehatibe naskirin ku vana zerarek giyandî Sûriyê. Yanî wek navê Riyad Hicab û Ehmed Muaz El Xetîb wana dihatin xuyanîkirin ku ji bo hevdîtinê di navbera wa û Îlham Ehmed û Riyad Derrar. Riyad Derrar ew jî em jê re dibêjin hevserok yanî cîgirê Îlham Ehmed lê yekî erebî ji Dêra Zorê yî ew bi xwe Ixwan e lê tevlî Mesedê bûyî. Ew jî dijî rejîmê bû di hepsa de bû di zindana de bû. Ana tevlî Mesedê yî. Riyad Derrar û Îlham Ehmed her dua ev karê hanê kir. Lê tiştek heye ji bîr kirin yanî beriya gi danûstandinê bi opozisyona erebî re bikin Kurd Kurd hiştin bê bê danûstandin. Yanî bi Kurdan re ev danûstandin nekirin ji xwe ew danûstandinê di navbera PYD'ê ew ji jê re dibêjin PNK ji ber hizbin di tevlî bûn ji xeynî PYD'ê. Bi ew danûstandinê navbera wa û ENKS'ê di dest pê kirin ji 2020 de rawestiyan. Yanî dema dawîkê de Aldar Xelîl eşkere kir û got danûstandinê me bi ENKS'ê re giyan dawiya xwe yanî nema danûstandin nema bi ENKS'ê re ji ber ENKS Salih Mislîm jî anî ser ziman ser ragihandinê ENKS weke hêzeke di Rojava de yanî malûmata ehdasiyata dide dronên Tirka ji bo gi li me xînin. Ev ya jî Ev ev tohmet hay tohmeteke gelkê mezin bû yanî tê girêdan bi xiyanetê ve ev tişta ya bi rastî yanî. Fe di navbera wa ene kesê de neçû serî. Di navbera wana û Kurdê wek me yanî yek ji wan destpêşxeriyên ge hebûn ya projeyên ge dihatin gengeşekirin gava ku hûn nikaribin bi ene kesê re danûstandina bikin bi civaka sivîl re Yanî bi sazî û dezgehên civakê re, bi akademîsyanan re, bi kesên rewşenbîr re, bi kesên hetanî di warên hunerê de xebatê dikin û karin wana re danûstandinê bikin. Yanî civaka kurdî bibe hevalbendê we. Ji ber di roja îro de yanî civak bi xwe jî nema nêzîkayî li PYD'ê dikin bi sedema ev astengiyek ana ka em tê de ne yanî û şerê dibe û çareserinek jê re nayê dîtin yanî ev ya. Fedan alî Ew têk ve çûn. Danûstandinê di navbera ANKS û PYD'ê de têk ve çûn. Ana PYD dixwaze ji niv re weke yanî em bêjin encûmeneke çêbibe ji bilî ji bilî îtîlafa opozîsyona Sûrî yanî encûmeneke çêbibe MSD'ê tê de be û çi kesên gi ji îtîlafê derketî yanî kesên ji îtîlafê derketine man li derve Wekan Ehmed Muaz El Xetîb li derve maye yanî Cor Sebra li derve maye gelek jê li derve mane êgê danûstandin dikirin yanî ev ya dixwaze wana nêzîkî xwe bikin û meselê hetanî qonaxeke jî serkeftî bû di vana de yanî karî wek Fatih Camûs herin ê yekî elewîkî xurt û yekî yanî muarizkî sûrî bû 17 sala di zindanê rejîmê de mayî û elewî ye û ji Lazqiyê ye karîbûn tev xwe bikin yanî. Karîbûn wek Semîr Ezam ji Dirûza ji Swêda tev xwe bikin. Karîbûn wek Xesan Yûsif ji Dêra Zorê ji Ereba tev xwe bikin. Yanî fe anîn hinek bi ser xwe ve anîn bi rastî. Lê dema pirseke li wê de keyê çi yekî Elewî yekî wek Besam Seqer berdevkê mesedeyî li Washington yanî ev çawa çêdi yanî. Tiştên hene cê cê wilo cê mero tê de tê de wilo ne ne bawermendiyeke mero çênabe eno divê tişteke bi dû de hebe. Wextê gava hinekî elewî bi vê meznaya hanê tevlî mesedê dibin, dirzî tevlî mesedê dibin, em dibêjin yanî nerîna mero dikişîne, îca ev ya jî bû weke pîlaneke pîlaneke heyî divê nade kî tê de beşdar e. Gelo rejîma Sûriyê tê de beşdar e, erêkirineke li ser heye, gelo yanî dewletên herêmî hene, ev jî yanî bi rastî yanî bala me ro dikişîne, ev ya jî ne hema wilo bi zelalî tê yanî ev yek jê ye. Di vêna de jî meselê xwest hetanî eşaira, eşîretên ereba bi ser xwe bikişîne û ji ber wilo jî li dar xistin kongirên Bi navê Eşarê Ferat û Cezîrê li dar xistin li carekê li Helebê û carekê li Hesekê û beriya mehekê dîsa kongreke gelekî mezin hebû li Hesekê ji eşairê Sûriyê bi giştî yanî neçû serî ji ber êrîşên Tirka yanî em ê ji lê beşdar bibana neçû serî ber ku Tirka êrîş kir yanî fe li ser vê astê dixebite meselê heta neka serkeftî ne serkeftî ne serkeftî. Yanî heta neka nikare wê encûmena hanê çêke, ava bike. Û yanî bê damezrandin û karê xwe bike weke opozisyonekê di Sûriyê de yanî. Ev jî sedem sedemên wê ne hene. Hetanî roja îro PYDê nikar xwe ji rejîmê qut bikin. Yanî têkiliyên PYDê bi rejîmê re, bi Îraniyan re, bi kesên ên yanî bi ser rejîmê jî hetanî anakan yanî nehatin tunekirin, bi dawî nehatin yanî. Ev ya jî hînakê li dar e. Yanî em dinerin yanî Mesedê dibêje no em çûn Şamê em çûn vegeriyan danûstandin di navbera me û rejîmê de çêbû ew danûstandinana ne serkeftî bûn. Rast in ne rast in? Yanî ev jî cê cê pirsekê ye yanî em zanin bê çawa çê dibe yek ji wana ji ber demna jî ez bi war beşdarî va danûstandina bûm li Şamê ya li Himêmîmê fe em zanin bê çi jî çê dibe di va danûstandinên anê de yanî. Ev jî mişkilak e bi rastî yanî. Lê anaka wek wek roja îro wek roja îro û gefê Tirka li ser me. Emerîkiya çi kir, Rûsa çi kir, Îraniya çi kir, Turk çi dikin, opozîsyon çi dike di devera me de. Kengî dest pê kirin ev qonaxa dawî di meha Eyarê di meha pêncan de Tirka got em ê Rojava bistînin. Nema wilo ji ber ya ji Rûsa û Emerîka re gotin ya hûn ê rêkeftina 2019 hûn ê cîbicî bikin wê here serî tiştekî me dixwest û ya wê destwerdaneke nû hebû êrîşeke nû wê li ser Rojavayên Kurdistanê hebe û hat navnîşankirin wê Kobanê û Menbicê û Til Rifetê bibin ji meha pênca de. Yanî Lotkeya Medrîdê ji bîr nekin gi Emrîkya û Tirka te dît Tirka vîto danî li ser derbasbûna Finlenda û Swêdê NATO. Şert û mercên wêna hebû. Şert û mercên wêna jî girêdayîn bûn bi me ve, bi Rojava ve, bi Sûriyê ve yanî. Ev yek jê ye. Lotkeya Tehranê di meha 80 de di navbera Erdogan û Botîn û û Raîsî de, Îbrahîm Raîsî de jî yanî ew ya neçû serî û Xamineyî bi xwe gotinek Ji Erdogan re got, ew ew got nayê jî cihê pirsê. Xamineyî ji Erdogan re got git êrîşî Sûrî bike tê ne bes zererekê bigîne Sûrî tê zererekê bigîne Tirkiyê. Yanî ev gefek bû wek feşarekê bû li ser Tirka tê êrîşî Sûriyê bike em ê Tirkî jî xera bikin yanî em ê ne bes bihêlin ku Sûrî tenê xera bibe. Xamineyî bi xwe ev gotin jê re got ev gotinaya jî yanî gotineke gelekî balkêş e divê hayê me rojê hebe. Piştî wêna li Sûçî Erdogan û Botîn jî li hevdu rûniştin û negiyan. Yanî Erdogan nikarîbû wê yanî rohnahiya kesk ji Rûsya jî bisin ji bo êrîşê bike. Bê çawa bi du hevdu tên û Erdogan li ser dixebite. Erdogan Erdogan çi kir piştî meha pênca ji bo ku karibe derbas be. Erdogan şereke li Efrînê li dar xist. Hişt ku Cebhet el-Nusra, Ebû Mihemed el-Colanî êrîşî Efrînê bike. Îraniya çima nehişt gi Erdogan derbasî Til Rifat û Menbic bibe? Ma devera Menbicê di destê Îraniya de ye ya di bin kontrola Emrîkiya de ye û Qesedê de ye? Çima Îraniya nehiştin? Ji ber hesasiyeteke wênayî taîfî heye. Til Rifat nêzîkî Nubul û Zehrayê şoxlê 10 kîlometre. Yanî gi Erdogan ket Til Rifat de yanî çeteyên bi ser Ew milîsên bi ser Erdogan ve wê tê kevin Til Rifat. Ew milîsana jî kî ne? Bêhtir bi ser Ixwana ve ne. Wê tivinga wana bigihê Nubul û Zehra. Nubul û Zehra şîî ne, Hizballah tê de û Îranî tê de ne. Ji aliyê Îraniyê ev nayê qebûlkirin, ev aya tu carî jî nayê qebûlkirin. Îraniya derfet neda Erdogan ku derbas be. Erdogan got baş e hûn nahêlin ku ez derbas bim wê Cebhet Nasra derbas bû. Cebhet Nasra derbas bû giya nêzîka Til Rifetê rabû gotin hêdî em ê yanî hemahengiyeke du çêbi, tefahumeke du çêbibe. Gotin em ê Menbicê û Kobanê bi te din bes nêzîkî li Til Rifet neb. Ê Menbic û Kobanê jî ne destê Îraniya de ne. Bêhtir devera yanî roavayên Feratê di bin kontrola Rûsa de ye û rohilatî Feratê jî di bin kontrola Emrîkiya de ye. Nikarin ne Kobanê bidê dê û ne Menbicê bidê dê. Divabû li vê deverê Erdogan û Rûs yanî Botîn pev re bigihên rêkeftinekê yanî. Ê Rûsa jî şert û mercê wan e li gor Tirka jî ku tiştek ji aliyê aborî bi guh binerin. Piştî hevdîtina Sûçî di navbera Erdogan û Botîn de di meha 80 de bîstê meha 80 çi guhertin çêbûn ji ber girêdayî bi şerê Okranya ve. Yek jê Bi milyaratên dolarên Rûsî xistin binûkê Tirka de. A di dua Tirkiya bû embara genmên Okranya û Rûsa. Anî gişî li Tirkiya civînin. A esisiya rêkeftina di navbera Rûsa û Tirka de ew heta newewî a AQ a Tirkî ki Rûs ava dike wê vegere wê Tirk Rûs wê timam bikin yanî wê bê avakirin ava hanê. A a dîtir Tirk wê krîdît karta a vîza mîr a Rûsî wê bi kar bînin di hundirê Tirkiyê de ji ber dorpêçkirina Rûsya û sizayên Ewropî û Amerîkî li ser Rûsya nahêle yanî rewşa wê nayê aborî. De baş e yanî wextê gava Erdogan va tişta ji Rûsar dike wê Rûs çi bidinê dê? Rûs ji bêrîka xwe nadinê dê, wê ji bêrîka Kurda û Sûriya wê wê bidinê dê yanî Rûsa jî erêkirineke Kobanê ji te re, Menbic ji te re. Bes gelo Rûs karin bidinê dê? Di roja îro de, di roja îro de di destpêşx ew di proje hene. A Amerîkî heye û a Rûsî heye. Hûn dinerin Rûs rokê erê rokê na li li Tirkiyê ne li Enqera ne roja dîtir Amerîkî li li Enqera ne. Yanî Sergî Freşînîn cîgirên wezîrê derve yê Rûsya roja înê îna çûyî li li Enqereyê bû danûstandin bi Tirkar dikirin. Cîmis Cîfrî berê ewaya Ê yanî Mirikî bû li cem me li Rojava bû, nêzîkbûneke di navbera wîna û Erdogan û Tirka de hebû. Cîmis Cîfrî jî çû. Brett McCork hat cem me beriya yanî bîstê mehê de hat, bîstê meha çûyî de hat û bi Mezlûm Kobanê rûnişt ew jî destpêşxeriyeke wîna hebû çû Enqerê li ber ser masa Tirka danî. Tirk davêjin qapanê yanî mêzeneke heye Tiştê ke Rûs didin wan ya tiştê ke Amerîkî didin wan e. Projeya Amerîkîya zelal e. Amerîkî dibêjin em nahêlin hûn derbas in. Amerîkî dibêjin xal û bendê ke em karin li ser îtîfaq bibin yan rêkeftineke ser çêbe em karin Roava û Rohilatî Feratê pev girêdin opozîsyonê tevlî vê rêveberiya hanê bikin rêveberiyeke nû bê avakirin em Qesedê vekişînin ji sînor sîh kîlometrî û danûstandinên aborî giş di destê Tirka de bi. Yanî çi tiştên iqtîsadî aborî hebe li li Rojava û û bakurên Sûriyê bera evana jî li Tirkiyê vegerin nedin kesekî di. Tirk Tirka yanî ev cê razîbûnê ji Tirka re ya ne cê razîbûnê yî. Hetanî aneka Tirk jî helwesta xwe zelal nakin. Lê bêhtir bi ser Rûsa ve ne. Çir bi ser Rûsan ana hevalbendiya Amerîkiya û Tirka yanî tehalufeke stratejî ye. Ne wek Rûs. Rûs nehketine ser xetê de. Rûs jî yanî pêwestiyeke wana bi bi tengavên Derdenîl û Bosfor û Derya Reş û çûn û hatinê wana yanî bi Tirka heyî xwe nêzîkî Tirka dikin ji bo şerê Ukrayna û ji bo xetên gazê wana. Rûs dibêjin Di vê dema çûyî de yanî beriya ez bêm serdana Kurdistanê du cara Alexander Çayko hat Qamişlo. Fermandarê Himêmîm e ê Rûsa li yanî ê Sûrî giştî ye ê Rûsa li Himêmîm. Du cara hat. Careke ji wan re telefonî bikirin got dixwazin tu beşdarî rûniştinê be. Fe Alexander Çayko cara yekemîn hat metarê Qamişlê Got vekişin, vekişin û em ê yanî ji Qesedê vekişin ji sînor 30 kîlometrî. Em nayên Tirk derbas bin lê wê artêşa Sûriyê derbas be. Yanî wê cêşa Sûrî wê derbasî sînor bibe. Ê ma em vekişiya û cêşa Sûrî derbas bû pirsgirêk çareser bû. Wê rêveberî her ku bajarên Kurda giş di vê 30 kîlometrî de ne. Ji Fîşxaborê hetanî Efrînê giş di vê sîh kîlometra hanê de ne. Yanî Dêrikê, Çelaxeyê, Tirbespiyeyê, Qamişloyê, Amûdeyê, Dirbêsiyeyê heta Kobanê û Serê Kanî wana giş di vê sîh kîlometrî de ne. Qesedeyê vî sîh kîlometrî derket devera Kurdî radestî kê bikin? Rejîm tê kevê de. Em qebûl dikin rejîm tê ke ya Tirk qebûl dikin rejîm tê kevê de û rêveberiya wê na bike yan na. Nehat qebûlkirin ji aliyê Qesedê ve. Got em vekişin jî, yanî em çekê xwe giran vekişînin ji sînor, divê rêveberî bimîne, esayîş bimînin, dezgeh û saziyên me yî rêveberiyê bimînin. Alexander Çayko tiştek bi dest nexist û vegeriya. Piştî ev heftîkê hat. Dîsa got me guhertina bikin, guhertina divê rêkeftina hanê dibikin. Ji bilî gê artêşa Sûriyê derbas bi bera Feyleqa Pênca. Feyleqa Pênca jî Rûsa ji xwe re çêkir piştî rêkeftina Der'ayê yanî çi kesên şervanên opozîsyonê di ew ê bi serkêşiya Ehmed El Ode yê ku ji Urdun anî wilo. Ew feyleqa pênca Rûsa çêkir li wê devera hanê û dora tevlî wê kirin ji deverên dijî yanî ji parêzgehên dij Sûrê tevlî wê nebûn. Bera feyleqa pênca derbasî vê devera hanê bibe. Dîsa jî ji aliyê Qesedê ve nehat qebûlkirin. Man mecbûr îca karibin bi Tirka re bi Tirka re tiştekî di bikin. Yanî Rûs û ji ber wilo jî yanî hevdîtinê ge vê heftiya derbas bû çi Lavrov û Bogdanov bi bi ev Cebhet Selam al Hurriye Ehmed El Cerba û Kamîran Haco û Gabriel Mûşê ê yanî ê Suryanî Suryanî û Ereb û Kurd yanî ê gi tê de ne. Lavrov xwest gi îca Lavrov xwest gi yanî feşareke li ser Tirka jî bibe û li ser PYD'ê jî bibe. Yanî ku hûn nexwazin bigê rêkeftinekê hene ê yanî alternatîfek ji ber ji ber we heye yanî bedîlê we hene yanî wek ENKS'ê wek Ereba wek pêkhatiyên Suryaniya wana jî em karin danestandina bi wana re bikin. Vegeriyan Enqerayê yanî di Enqera de Rûs dibêjin em em ê wa paş xînin û bereqe rêveberiyeke nû bê avakirin bi beşdariya Tirka. Hetanî ana Tirk ew jî qebûl nekirî. Yanî hetanî roja îro Tirk ne projeya Rûsa qebûl kirine û ne projeya Emrîkiya qebûl kirine. Û ji bilî gê Mezlûm Edê bi xwe anî ser ziman li ser ragihandinê got ez amade me, Qesedê amade ye danûstandinê yekser bi Tirka re bike. Bê wesît hebe. Em û Tirka li hev dûr rûnên û em çareserkeriyekê ji vê na re ji vê kêşeya han bê dîtin yanî ev ya. Tirka ew jî ew jî qebûl nekir. Di bin re di bin re têkiliyên me yî bi Emrîkiya re Emrîkî projeyeke wan a berfirehtir heye. Yanî Emrîkî dibêjin ne bes bera PYD'ê vê devera hanê de pkk ji ber Emrîkî jî zane ne. Emrîkî zane ne ku pkk û PYD û têkiliyên wan a li gel Îran wan a xurt in. Ve zanin pê nû qesedê ne heta dawî bi Emrîkiya re ye yanî. Ya jî ev pirseke sereke ye mezin e yanî. Emrîkî vî tiştî zanin. Emrîkî dixwazin ji Qamişlo û bi vir de balî sînorên Kurdistanê ve pêşmergeyê roj têkevnê dê. Ev jî pirseke gelo pêşmergeyê roj jî amade ne derbas bin? Ev pirsa min ji Emrîkiya. Emrîkî dibêjin ana ke hêzeke li ser erdê heye 100,000 şervan tê de ye û em li ser wana westiyan û me gelek xesar lê kiriyanî. Yanî Emrîkî salê 500, 550 milyon dolar li Qesedê xerc dikin. Fe ana ka ji ew derfet tune ye em ji niv re hêzeke nû ava bikin û derbas kin û bînin û ew pê zanin jî yanî pêşmergeyê roj û têkiliyên wana bi Hewlêrê re û ew dibêjin belkî di bin re di bin re bi Tirkar hebin wilo wana. Lê dixwazin projeyeke bê avakirin hetanî roja îro Emrîkî eşkere nakin. Emrîkî dibêjin mebesta me yê sereke di Sûriyê de şerê DAIŞ'ê yî, şerê terorê yî. Lê Emrîkî dixwazin yanî dabeşkirdina Sûriyê yî eşkere bûyî yanî. Emrîkî dixwazin ji Ferat û vir de kantoneke bê avakirin û li Swêda kantoneke bê avakirin û ev hewldan li ser çêbû. Kesin ji MSD'ê çûn Swêda ji bo girêveberiyekê ava bikin û rejîm bo hesyaneka di zindana de ne. Pênc kesên wana di zindanê rejîmê de ne. Ji ber yanî wek tiştekî elmgiya wana Gi hewldaneke heye kantoneke li Swêda ji bê avakirin ew girtin. Anaka binçav bûne. Fe ev projeya Emerîkî jî hetanî anaka alavin jêr divên ji bo gi here serî. Yanî ne Rûs û ne ji xwe mebesta Rûsa û armanca Rûsa bigên zeviyên nift û gaza Rojava. Her tiştî dikin. Yanî Rûs çima piştgiriya rejîmê dikin? Têkiliyê me rojane ne bi Rûsa ji ber li Qamişlo ne. Yanî ew çûn û hatine Mosko Himêmîmê her meh ev çûn û hatin hene û hevdîtin hene bi serkêşên wan re û fermandarê wan ê li wê deverê. Rûs piştgiriya wan ji ji rejîmê ji alîkî tenê ve tê. Dibêjin em yanî bi yekî tenê re danûstandinê bikin em ê bêhtir wê destkeftiyê me di Sûriyê de hebin. Anaka fosfata Humsê birine û Tertûs birine û ji xwe li Qaîda Himêmîmê jî 49 sala rêkeftin bi hikûmeta Sûriyê re îmze kirine wê li Tertûsê bimînin, wê li Himêmîmê bimînin û wê fosfata Humsê ji wan re be ji bilî bîrên nift û gazê ê aliyê Tedmurê di bin destê Rûsa de ne û ê gitê bi aliyê sînorê Iraqê di bin destê Îraniya de ne. Ew milîsên bi ser Îraniya ve yanî zeviyên bitrolê di bin kontrola wan de ne. Rûs dixwazin gişî ji xwe re bibin. Ê Rojava jî bibin, ê wir jî bibin û Sûrî bimîne. Di bin heymena wan, di bin kontrola wan de yanî. Rûs vê nadixwazin. Û Rûs, Rûs 2018 de yekemîn ew ew reşpelka destûr hat nivîsandin di meha yekê 2018 de tê de otonomî ji Kurdan re danîbûn yanî. Sûriye bibe dewleteke federal yanî. Bibe wek Rûsya. Yanî dewleteke îtîhadî be. Û ana di roja îro de Rûs dibê na divê Sûriye dewleteke merkezî be, navendî be yanî. Rûs jî helwestên wana tên guhertin li gor berjewendiyên wana di Sûriyê de. Emerîkî heta naka helwesta wan nehatiye guhertin, dibêjin em hatine şerê terorê bikin û tiştekî dî jê me pê pê neketiye. Di van veqine danûstandinên hanê de yanî çareserkirineke ji Kurdar heye tune yanî tabloya Rojava û danûstandin û têkilî û guftûgoyên li gel Emerîkiya, Rûsa, Îraniya kê çê dibin rejîmê danûstandinê me li gel rejîmê nerawistiyan. Yanî beriya beriya mehekê Bedrançiya Kurd li Şamê bû. Yanî gelekî ji me Rûsa û birin. Belkî zêdî 20 roja li Şamê me Rûsa ku hûn venagerin heta hûn negihên rêkeftinekê û negihên rêkeftinê. Ji ber rejîmê dibêje pênasiyeke bi rêveberiya xweser ew ya ji xwe nayê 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 gengeşekirin jî yanî em li ser jî na naaxivin yanî. Axaftin li ser pênasînekê bi rêveberiya xweser eva çê nabe bibe bendek hetanê di guftûgoyê de yanî. Hûn vedigerin li ser qanûna 170 û destûrê 2012 Sûriye dewleteke lamerkezî îdarî em wê ra qebûl dikin. Ji bilî wê na nayê qebûlkirin yanî qanûna 170 jî yanî berfirehkirina berfirehkirina ev lamerkeziyê îdarî ye. Mixabin di siyaseta ENKS'ê de Yanî ser tiştna emze kiriye û tiştê ki tê xwestin ne wisa ye. Yanî ENKS 2012 di damezrandina ENKS'ê de li ser rewxandina rejîmê emze kiriye bi bi îtîlafê de. Di 27 ma 80 de 2013 de ew jêr dibêjin ew ew dokûment belgeyî a ke bi îtîlafê re emze kirin ew tê tê de rewxandina rejîmê yî. Rewxandina rejîmê yî. Û ew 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 belga hanê bi xwe dibêje, îtîlaf dibêje, Sûriya wê bibe dewleteke demokratî, teedudî, hiqûqil muwatene. Û ENKS'ê qebûl kir û ser we qaandî. ENKS'ê li derve li ser ragihandinê dibêje em doza federaliyê dikin. Te doza federaliyê dikî çawa û te emze kiriye bi îtîlafê li ser hiqûqil muwatene, muwatenel mutesawî yanî di Sûriyê de. Yanî siyaseta waqiî gi tê şopandin, Ne wek a gil ser ragihandinê derdikeve. PYD bêhtir divê na di zelal e yanî. PYD ji xwe re dixebite, hemû tiştî qezenc bike, destê xwe ke ji zeviyên petrolê, xazê, dergehên çûn û hatinê, tîcaret û çi rewşên aborî hebe giş destê nade bû leşker û emniyet û ewlehî û esaj giş destê wê nade be lê dibêje em umma demokratiyê dixwazin. Yanî biratiya gelan ev jî tiştekî toba wî yanî ne bi cî tê û ne ne kes kare ser kar bike yanî. Di bin wêna re vê kantona anê ava dikin di bin wêna re em û rejîmê şirîkê bitrolê ne. Yanî rojane em zanin bê çi qende tengerên bitrolê û xazê dirin ji rejîmê re yanî ev danûstandinê di navbera me wana de û çawa leyraya Sûrî tê cem me û çawa dolar ji me dirin Benga navendî li Şamê ev tiştana jî gelekî yanî balkêş in û hetanî roja îro berdewam in. Ve ev her du projeyî gil ser erdê hene. Yanî îmkanî yanî ji wana re heye ki sibê bibin projeyên ji bo çareserkirina pirsa kurdî di Sûriyê de. Federaliya Sûriyê ji gelên ereb ev nayê qebûlkirin. Ereb qebûl nakin. Ji bilî rejîmê ereb bi xwe qebûl nakin wilo mejiyê ereba, mejiyê ereba avakirî li ser ezitiyê, ez tenê, lana sadru dûne el alemîne û ê dê el qebr e yanî. Yanî divê em tenê ne. Ya wê Sûriya navendî bi hetana heta roja îro opozisyona gi doza demokratiya Sûrî dike dibê divê Sûrî navendî bimîne û Sûrî dewleteke erebî û navê na El Cumhuriyel Erebiyê Sûriyê ye. Opozisyon vê nadibêje. Ne rikberiya Sûrî û ne rejîma Sûrî federaliyê qebûl nake, ji bilî hiqûqil muwatane tenê qebûl dike. Em ê bi şer federaliyê bistînin, îma em bi serê tivingê ya bistînin û ya Amerîka ji me re federaliyê bîne Sûriyê yanî. Ji bilî vêna tune yê. Fe em li cem me çi di destê me de hene alavên. Cîbicîkirina va projeyê gi hene yanî çareserkirinek ana ji Rojava re heye ya tune ye. Bera em eşkere bin pevrê yanî em wek Kurd bi tena xwe em nikarin tiştekî di Sûriyeyê de bikin. Ane ne şervanê Qesedê 100,000 şervan hene û 30,000 esayîş hene û rêveberiyeke mîzaniya wêna yanî boceyên Qesedê ji ê dewleta Sûriyê gelektir e. Gelek heme iqtisada Sûriyê di destê Qesedê. Ma iqtisada Sûriyê, aboriya Sûriyê avakirî li ser Rojava. Zeviyên bitrolê û gazê û av û kehrebe ji Rojava derdikeve. Û dergehên danûstandinê navbera me û Kurdistanê û navbera me û Tirkiyê wan a digihîşt destê Qesedê din. Aboriya Sûriyê destê Qesedê. Aborî destê me de ye. Û şervanê me hene û piştgiriyek ji Emerîka, Ewropa ji me re heye kî ê xurt? Em ê xurt in ya rejîm ê xurt in? Em ê xurt in ne. Em karin anaka vêna bikin waqeek û têkeve destûrê de? Na. Hetanî roja îro qesede nehatiye qebûlkirin weke endamekî bi di komîteya nivîsandina destûrê Sûriyê de nehatiye qebûlkirin. Ne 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 ji aliyê dewletên iqlîmî ve herêmî ve yanî ne Tirkî qebûl dike, ne Îran qebûl dike, ne Iraq qebûl dike, ne Sûrî qebûl dike. Û ne ji aliyê dewletên cîhanî ve yanî ne Emerîka ne feşarê nakin û Qesedê û Mesedê tê kevin komîta destûrî de ya tê kevin desteya danûstandinên siyasî de yanî heta neke ev ya nebûyî Enekesê tê de ye enekese li ser erdê nikar tiştekî bike. Yanî ge enekesê biryarekê jî bistîne û serkeftî bijî di wê komîta nivîsandina destûr de yekî me di komîta destûr de yî Kamîran Haco. 45 ereb in, 44 heb ereb in yek kurd in. Ji enekesê Kamîran Haco tê. Ge bû dengdan ji xwe ne serkeftî ye. Bû dengdan ne serkeftî ye yanî. Fe em nikarin tiştekî bikin ne ser astak siyasî û ne ser astak ana ne em şer dikin û me bi şer Rojava stand. Qesedê bi şer û bi alîkariya Amerîkiya Rojava stand û heta deverên Ereba stand. Yani me parêzgeha Reqa û Dêra Zorê standî welatê Ereba yî ne ne Kurdistan ewa yanî me ji Ereba standî eva ye. Li gor vê ev tiştê anaka di bin destê me de û di bin kontrola me de em karin guhertinekê di rejîma Sûrî de bikin dê yanî menzûma Sûrî siyasî de bikin? Na. Em nikarin bikin. Ew tiştekî qanûnî ye, tiştekî destûrî ye ewa ye. Heta niha em nikarin wê guhertina hanê bikin. Em di roja îro di ser asta siyasî têkveçûyî ne. Mesedê û qesedê nayên qebûlkirin. Di di karûbarên siyasî de enekese di karûbarê siyasî di navdewletî de yî û pênasîneke bi wana heye lê lawaz e. Fe siyasiyên em nikarin tiştekî bikin. Divê projeyeke nû bê avakirin. Ew projeya nû jî bê avakirin hetanî anaka em nikarin. Em hewl didin wek kesên rewşenbîr, kesên akademîsyan in, kesên serok eşîr in, mezin in, roleke wana heye, bandoreke wana di rojavayên Kurdistanê de heye. Yanî Hetanê ana ev hewldanê hanê jî neçûne serî. Ge em karibin yanî laşeke bê avakirin, encûmaneke bê avakirin nûnertiya gelê Kurd li Sûriyê bike. Ne nûnertiya hizbê xwe bike. Yanî ana enekese 16 hizb in di hundir de ji aliyê tenzîmê de lawaz e. Yanî laşekî xerab e di hundirê xwe de. Nikarin biryarên sereke bistînin, nikarin biryarên stratejî bistînin. Ew bi xwe bi xwe ne levdûr in. PYD qebûl nake biryara wê girêdayî bi Qendîl ve. Ma ge xelk in yanî ê Sûriyê karibin, Kurdên Sûriyê karibin xwe bidin ser hev projeyeke bi erebî qabil li tehqîq hebe yanî. Projeyeke me kurdî hebe, helwesteke me yî kurdî hebe, alavên me yî kurdî hebin gim karibin vî projeyê ge em bêjin ya destpêşxiriya ge em li ser dixebitin em karin cîbicî bikin di Sûriyê de. Heta ne ew jî nebûye. Piştgiriyeke me tenê heye ew piştgiriya ji vir e. Piştgiriya Kurdistanê ye yanî. Rê li pêşiya me girtîne. Sînorê me û Tirka girtî, sînorê me û Ereba girtîne. Sînorê me û kê vekirî? Sînorê me û Kurdistanê vekirî yanî. Ma hêviya Kurdê Sûriyê li Hewlêrê, ma li Hewlêrê. Piştevaniyeke ji Hewlêrê çêbibe ji va kesê ge em dibêjin. Kesê gerajên kar û barên miletê Kurd di Sûriyê de û bi şeref û bi keramet û bi romet rajnê de û di ber de qurbaniya deyrin û karibin bigihînin astak navdewletî ew ê serkeftî bin. Di roja îro de PYD, MSD, QSD bi vê hêza xwe yî mezin, bi vî sîlahê xwe, bi çekê xwe, perê xwe, milyaratê dolaretê xwe. Nekir û nikarîbû bikira jî. Fe li cem me ev projeya ke em ser dixebitin anaka ke here serî piştgirî jê re çêbibe, ew jî piştgiriyeke navdewletî çêdibe. Lê yanî hetana nebê xurtbûna yanî Emerîkî dixwazin, Emerîkî dibê erê em dixwazin ev projeya here serî. Hevdîtina me bi Rûsa re dibêjin em tiştekî wisa dixwazin yanî. Heta Îranî, Îranî dijminatiya Kurda dikin, Îranî bi xwe jî ana bercewendiyên wana bêhtir bi PYD û ÊD di wana tên qedandin yanî Îranî. Lê dixwazin ev civaka sivîl bibe wek laşekî Ji bo ku Sûrî ji hev nekeve. Îran dizane ku wê Sûrî hatiye dabeşkirin, yanî Sûriyê Rojhilatî Ferat tiştek û Idlib tiştek û Efrîn tiştek yanî dizane li ser waqe Sûriyê çû. Sûriyê hatiye perçekirin yanî ev ya. Dixwazin wê Sûriyê di bin kontrola xwe dibihêlin ji ber dergehê wan yê li ser Derya Spî Sûriyê yî. Ev ya ye. Ser we dirêj kir. Ev ev nuqta dawî bû yanî xala sereke gi bêhtir ana em li ser dixebitin gi em karibin tiştekî îlo bikin ji ber gi em bêhêvî bûne ENKS û PYD karibin bigihên hevdu û rêkeftinek û nûnertiya miletê Kurd di Sûriyê bikin. Qusûrê ev bikin. Spas. Wextê gi desthilat ne welatparêz be, wê çi karibe biqedimîne xidmetê ji milet re? Mişkîla me ev e. Mişkîla me desthilata îro li Rojava ne welatparêz e. Di ecindatê menzûmatê istixbaratî de ne mentiqê de. Ev haya mişkîlak mezin e. Biryara wê ne serbixwe ye. Biryara wê ji Qendîlê tê. Katî çawa karibe îmanê ew baweriyê bi vê desthilatê bike. Ev yek. Ya di doa yanî rêz û îhtirama min ji doktor re dibê me dibê qesedê bi sîlah Rojavayê Kurdistanê stend. Na. Qesedê rêkeftinek min nîzam re kir û nîzam kilîlê Rojava selimandeyê wek mendûb ji wan re wek ino ew acendatê nîzam bimeşîne û muarada kurdî bisekinîne di wextê ehdas gelekî xurt bûn xwestin ino beşekî li viyarî wek dibêjî hidûê bixuliqîne ji bo ku karibe muwaceha muarada erebî bike. A sisya meşrû qabil litehqîq. Ev meşrûyek nihaka te got doktor. Taban meşrûyekî baş e nabêjim na. Û heger here serî baş e. Bes çi mişkîle heye wextê ku ev kesê welatparêz, dilsozê miletê xwe, civaka sivîl, akademîsyan, ev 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 kesê ku fi'len dilê wa miletê war veyî. Em dibînin Erê em kesê rast e di wed'ekî piçkekî lawaz de ye. Bes em dibînin ew hilgirê meşrû'ê netewî kurdî ne. Tarîxek wa heye, xebatek wa heye, teebîne biçîkê xwe re, tu karibi tehalufê bi wa re bike, tu yê hêza wa jî xurt bike û tu yê xwe jî xurt bike bi nefsil weqt tê karibi projeyê xwe pêş xîne. Ema tu civaka sivîl tenê bispêrê N wellahî em ê karin projakî bi eşaira re ya bi Emrîka re tenê bi çi bikin ew e qenaeta min de wê ne qabilî tehqîq be. A baş gi mirov ew kesê kesê gi bahweriya mirov bi miletê mirov heye kesê bahweriyayê bi pêşroja miletê Kurd re heye giş xwe bidin hev û em karibin fi'len ev ev niha mewcûd e wek min got ENKS'ê 15 hizbên welatparêz in. Xebatek wa heye em karibin bi wan re rêkeftinkê çêbikin, xwe bidin ser hev, qewetkê bişekilînin û em vî meşrûî çêbikin. Spas. Ew nebûn bes zehmet e êsta însan carekî tir li ser ew balansî hêz û ew gorankariyên ke li Sûrî de heye bi berfirawanî rawestî. Bes bi re'î min du tewerî girîng heye me êsta tekîdî li ser bikin. Yek lewana Ew tehedîyatanî êsta li pêş Rojavayê Kurdistan hen çî? Yanî bi re'yê min êsta sê yan çwar tehedî zor gewre li pêş Rojavayê Kurdistan heye. Yekem yan ew bêserûberî nav malî Kurde ke basî kir, sedî sed legerdim. Yanî li layek hêzêk heye siyasetî niye, li layek heta hedêk detwanîm natwanim bilêm siyaset seta sed heye, siyasetêk heye ke detwanîm bilên kurdî ye belam hêzî niye. Ew diwane çon bê ewe degeyînin. Ew ewe tehedîkî gewre li pêş Kurd eger çareser nekirê Rojavayê Kurdistan natwanê lew helûmercê êstayê îstîfadê bike. دەبی لەوەش دەرچین. سووریا ئەوەی بەجێهێشتیە، ڕژێم بەجێهێشتیە، ئەمریکا یان تورکیا بەجێهێشتیە. دەبی لەو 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 ئەوەی دەرچین. بە هەر شێوەیەک بی ئێستا ڕۆژاوای کوردستان دەرفەتێکە چۆن کورد دەتوانێ ئەو دەرفەتە بگۆڕیت بۆ شتێکی مەلموس. دەبێ لەسەر ئەوە تەرکیز بکەین. دوو، تەحەدی زۆر گەورە کە ڕووبەڕووی ڕۆژاوای کوردستانە بە ڕاستی ئەو گۆڕانکاریە دیمۆگرافیە کە هەیە. ئەوە بەرنامەیەکی ستراتیژیە تەنها ئەوە نیە تورکیا هاتیە عەفرینی داگیر کردیە. تورکیا هەمان شت لە عەینتاب و لە دێرسم و لە ئیران لە کرماشان و عەڕەب لە لە ئەوەی دەکات. بچوک کردنەوەی کوردستان ئێستا تەحەدیەکی گەورەیە بۆ نەتەوەی کورد بە گشتی. دەبی ئەوە لەبەرچاو بگرین. بەڵام ئەوە دوو ڕەهەندی هەیە. ڕەهەندێکی ناوخۆیی هەیە کە دکتۆریش باسی کرد. ئێستا پەیەدە هیچ پرۆژەیەکی بۆ ئەوە نیە. بە عەکسەوە ئێستا کورد لە سوریا لە ڕۆژاوای کوردستان دەرەچێ عەرەب دێ لەوێ نیشتەجێ دەبیت. ئەوە تەحەدیەکی گەورەیە دەبێ لە ئیعلامیش زۆر ئیشی لەسەرەوە بکرێ. نابێ ئەوها بڕوات. دوو، تورکیا، هێرشەکانی تورکیا تەحەدیەکی ترن کە دیموگرافیە، گۆڕینی دیموگرافی بەسەر ڕۆژاوای کوردستاندا هاتیە و دەبێ ئێمە هەموومان ئەوە بین کورد لە ڕۆژاوای کوردستان چۆڵ نەکات. هەرچی لە دەست بێ. سێ، هێرشەکانی تورکیایە. هێرشەکانی تورکیا بە قەناعەتی من لە هێرشی سێ هێرشەکەی جاران سووکتر بووە ئێستا زەعیفترە. ئەوەی ئێستا ئەردۆغان بە هەموو شێوەیەک تەنازول بۆ ڕووسیاش دەکات، بۆ تورکیاش، بۆ ئێرانیش دەکات، بۆ ڕژێمی سووریاش دەکات، تەنها کە بێتەوە هەتا ئێستا ئیجازەی نییە. ئەوە دەبی بزانین یانی زەوڵ ئەخزەر دەرێ یانی گلۆپی کەسک بۆ تورکیا پێ نەبووە کە هێرش بکات بە قەناعەتی منیش ناکات. ئەو هێرشانە سنووردار دەمینن بۆ ڕۆژاوای کوردستان لەو مەرحەلەدا مەوقفەکەش مەوقفی ئەمریکیە بە دەرەجەیەک. مەوقفی ئەمریکی لێرەدا حەتا حەدێک تەحەدای تێدا هەیە بەرامبەر بە تورکیا. نازانم سبە و دزبە دەگۆڕێت یان نە، بەڵام هەتا ئەو لەحزەیە من قەناعەتم وانیە تورکیا بتوانێت ئەو هێرشە لەو مەرحەلەدا پێک بینێت. بەڵام تەحەدیەکە هەتا ئاخر مەرحەلەش دەمینێت. ئاخرین تەحەدی کە تورکیا لە بەرامبەر ئێمە بکات ئەوەیە لەگە سوریا بگەێتە هەندێک ئیتفاقات بە موافەقەتی ڕوسی. ئێستا ئیش لەسەر ئەوە دەکرێت. ئەو سێ تەحەدیاتانە بۆ مە تەحەدی گەورەنە. تەحەدی سێ چوارەمیش من ئەوە دەکەم سستی هەلوێستی ئێمە وەکو هەرێمی کوردستان لەسەر ئەو مەلەفە بەڕاستی بەجێمانهێشتیە. ئەوە تەحەدی چوارەمە من دەلێم. بەڵام دەرفەتی ڕۆژاواش هەیە. یەک لەو دەرفەتانە سوریا ناتوانێت بگەڕێتەوە سوریایەکی موەحەد ئەوەی لەبیر کەن. ئەسڵەن سوریە نابێتە سوریەکی موەحەد نە ئیمکاناتی ئیقتیسادی نە سیاسی تەنها یەک شەرت هەیە سوریە بگەڕێتەوە ئەوەی ئیتحا یانی سوریەیەکی متحد یەکگرتوو ئەگەر ڕوسیا سەرکەوێ لە ئۆکراین ئەگینا سوریە ناگەڕێتەوە ئەو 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 سوریا یەکگرتوو کە باسمان کرد سوریەیەکی پەرش و بڵاو بەو شێوەیە لە مەنفعەتی ئێمەدایە دوو هەبوونی هەرێمی کوردستان. هەبوونی هەرێمی کوردستانێکی بەهێز دەرفەتە بۆ ڕۆژئاوا. سێ، هەبوونی ئەو هێزە کوردیانە هەرچەند لاوازیش بن بەڵام قوەتێکە. ڕۆژئاوای کوردستان ئەو واقعە جوگرافی و ستراتیژیەی نییە کە باشووری کوردستان یان ڕۆژهەڵاتی کوردستان هەیەتی یان باکووری کوردستان هەیەتی. واقعێکە دروستبوونی ئەو هێزانە ئێستا بۆ کورد دەرفەتێکی گەورەیە، زەحمەتە لە هیچ لە سەد ساڵی ڕابردووش نەبووە، ئەوە دەرفەتێکی گەورە دەتوانێت کورد لەوە ئیستیفادە بکەێت. چوارەم، بەڕاستیش ئیقتیسادی سووریا ئێستا لە ڕۆژاوای کوردستانە و لە مەرحەلەیەکی باشیشدایە، ئەگەر ئەو دەرفەتانە بەکار بێن بە قەناعەتی من بۆ ڕۆژاوای کوردستان دەرفەت لە تەحەدیات ئەگەر زیاتر نەبێت کەمتر نییە. لەگەر بەرامبەر بە ڕژێم، ئێمە ئێستا لەگەر ڕژێم ناتوانین هیچ شتێک بکەین، تەنها یەک شت هەیە کورد بەرامبەر بە ڕژێم بکات، ئیعترافێکی دەستووری بە قەزیەی کوردی بکات. ئەوانی تر بۆ کورد جێی باس نینە لە دانوستان لەگەر ڕژێم. سوپاس. زۆر سوپاس کاک مستەفا. بەڕا من هاتوچۆی ڕۆژاوا ئەکەم یانی بۆیە زۆر لە نزیکەوە ئاگاداری هەندێک شتم هەمووی نا زۆر موعەقەدە. یانی من شاهێدی ئەزموونی 91م کە دەستمان پێکرد لێرە لێرە و ئاگاداری ڕۆژاواشم هاتوچۆ ئەکەم جیاوازیمان زۆرە بەڕاستی تەحەدیا وەزعی ئەوێ زۆر موعەقەدترە کە داخڵی ڕۆژاوا بی لە ئاو ئەپەڕ لە فیشخاپور ئەپەڕیتە ئەو بەرەوە ئێرە ڕۆژاوا ئەوێ تورکیا حدودی عەلەمی تورکیا و نقاط سەیتەرەی تورکیا بە عاسمانتەوە هەلیکۆپتەری تورکی ئەڕۆ لەوێ ئەچی دەبابەی دوای سەد مەترێک کیلۆمەترێک دەبابەی ئەمریکی وەستاوە لەولا هەسەدە ئەچیتە ناو قامیشلۆوە سەیتەرەی ڕژێم ئەلێرە ئەم کۆڵانە بەدەست سووریایە ئەو کۆڵانە بەدەست بەڕاستی لەوحەیەکی حەتا بڵێی معقدە بۆیە تەحلیل کردنی بۆ یەعنی لە دانیشتنێکی وایە ڕەنگە کەسمان نەتوانێت حەقی خۆی بینێ بەڵام ڕێبەری سەر خۆسەر وەکو ئەڵێن. هەوڵەیات لەگەڵ هەموو ملاحەزاتمان لەگەڵم لەگەڵ ڕەئی مامۆستام فرسەتێک هەیە لە ڕۆژئاوا لەگەڵ هەموو کەموکورتیەکان ئەبێ ئێمە لە باشوور بەشێک نەبین لە لێکجیابوونەوەی ناوماڵی کوردی ئەوێ بەڕاستی ئەبێ ئێمە ئەگەر بمانەوێ شتێ بکەین عاملی ڕێکخستنی ناوماڵی کورد بین بەس بەداخەوە لە هەردوولا تەوان هەمان شت هەسەدە و پەکەکە هەمان دەورە بینن لێرە لە دوورخستنەوەی ناوماڵی کورد ئێمەش هەندێک جار ئەگەر ڕاستەوخۆ بێ یان ناڕاستەوخۆ ئەو دەورە ئەبینین. بۆیە ئەگەر ئێمە چی بکەین بەرنامەمان چی بێ، هەرێمی کوردستان پاڵپشتییەکی گەورەیە بۆ ڕۆژئاوا، بە هەمان شێوەش ڕۆژئاواش پاڵپشتییەکە بۆ ئێمە. ئێمە ئایا ڕژێمی سووریا سنوورمان بێت سەلامەتین یان ڕێبەری سەرخۆی لەگەڵ هەموو تەحەدیاتەکانمان. ئینجا هەوڵەیە خۆی بگونجێنێ بەس زۆر جار خۆگونجاندنەکان خەیاڵییە. تۆ لەگەڵ ڕەئی تۆم. مەسەلەن ئێمە لێرەین باسی مەشروعی شەرقی ئەوسەتی ئەکا. ئێمە هەرێمێکی بچووک ناتوانین خۆمان ڕێکخەین. ئێمە ئەتوانین فکری ئاپۆ ئەتوانێ تەئسیری لەسەر شەرقی ئەوسەت و شیمالی ئەفریقیا هەبێ. بۆیە چەند مەبەستم لە چیە ڕۆشنبیران، ئەکادیمیەکان، سیاسیەکان، کوردپەروەرەکان چۆن بتوانین بتوانێت هەماهەنگ بین لە لە گفتوگۆکردن و لە لێکۆڵینەوەی بەردەوامە چۆن بتوانین خەیاڵی نەبین واقعی بین و ئەم دوو بەشە چۆن بتوانن پشت هاوپشت پاڵپشتی یەکتری بن لەسەر وەزعی ئابووری کاک سەرۆ وەزعی ئابووری هەتا بڵێی خراپە بەشێکی زۆری هیجرەتی خەڵک ئێستا لە ڕۆژئاوا بەشێکی لایەنی ئەمنیە بەشێکی زۆریشی لایەنی ئابوورییە، چونکە ڕاستە ئیقتیسادی سووریا لە ڕۆژئاوایە بە دەست ڕۆژئاوا بەس ئەوە ڕەنگی نایەوەتەوە لە خەڵکەکە. ڕۆژئاوا، قامیشلۆ کە پایتەختی ڕۆژئاوایە و چاومان لەسەریەتی وەکوو چەمچەماڵی 91 ی ئێمە وایە. یەعنی زۆر کەم دوو جادەی قیرتاو ئەبینی، زۆر کەم دوو شوێنی پاک و خاوێن ئەبینی، یەعنی ئەوە وەز چەند ساڵە تەهمیش کراوە، ئێستاش لە ماوەی ئەو دوانزە چوار سیانزە 14 ساڵەش نە نە چونکە لە لە وەزعی شەڕایە. بۆیە ئێمە تەنسیقی نێوانمان چی بێ من پێم وایە لەسەر ئەوە زۆر قسە بکەین. ئەو دوو مانگەی کە حدوود داخرابوو سعری شتومەک لە ڕۆژئاوا بۆ ئاسمان بەرز بووبوویەوە لە توانای خەڵکەکەیا نەبوو بکڕن. جا من لە ئەخیرا هەر ئەوە ئەڵێم ئێمە کەسمان نیە لە یەکتری زیاتر ڕاستە دەوڵەتانی جیهانی بێگومان کاریگەری گەورەیان هەیە بەڵام خۆمان پێش ئەوانین من هەرگیز قودرەتی ناوخۆی خۆمان پێش هەموو دەسەڵاتە نێودەوڵەتیەکانە کە بتوانێت گۆڕانکاری بکا بەس ئەبێ خۆمان ئەجەندەمان هەبێ بەداخەوە ئەجەندەمان نیە. ڕۆژاواش ئەزموونی باشووری دووبارە کردەوە لە گردبوونەوە لە دەوری عەشایەر و ئێمەش ڕەئیسی جاش و عەشایەر و هەموو ئەوانەمان هێنا کۆمان کردەوە ئەوانە سەبەبی کەموکورتیمان بوون نەک نوقتە ئەوانیش هەمان هەمان شت دووبارە کردەوە ڕەنگە سوود لە ئەزموونی یەکتری وەرنەگرین سوود لە غەڵەتەکانی یەکتری دووبارەی کەینەوە زۆر بەداخەوە من زۆر زۆر سپاست دەکەم زۆر خۆشحاڵ بووم دەست خۆش بێت. روشنبیرێک داخم بەس ممکنە خاسیەت مش هەمیان سیاسەتە دەرکەن چونکە سیاسەت کار دیپلۆماسیە تاقە نەزەری دیپلۆماسی ئاخر کێشە کوردستانی نە تەنێ ڕوژاوا یعنی کێشە هەر چوار پارچەی کوردستانی ژی گرێدایی بدیتنا من هەتا پارتیێ مێ و دکتۆر فەرید بە ناوێ کوردپەروەر ناو کرد یان بەهارخانێ بە ناوێ خەمخۆر ناژە هەر تشتێک بیت هەتا ئەم پارتیێن دیێ کوردستانی ئیعترافەکا ئاشکرا نە بەشاردی و وەکی عەرەب بێژم لەفافە و دوورپێچگری زمانێ دیپلۆماسیەتێ و یانی هەتا ئاشکرا ئەم نەبێژین پەکەکە رێکخستنەکە نە کوردیە، پرسگرێک کوردە لە هەر چوار پارچەی کوردستانی چارەسەر نابێت. دڤێ دڤێ راستیەدا پارتی ژی کەمتەرخەمە، حکومەتا هەرێما کوردستانی ژی کەمتەرخەمە و هەمی پارتیێن دی ژی. حەتا ئەنەکەسە ژی گەلەک جارا کو ئەگەر بە ئاشکرا ببێژە وەک تە بەحس کرد ئەجندایەکا ئیستخباراتیا مەنتەقەیە دیسا ژی گەلەک جارا دە دانوستاندنا دا bi zimanê dîplomasiyetê wana wek rêxistineka kurdî dide nasîn. Yanî divê kurd bi rastî jî yê ku xwe kurdperwer dizan. Ev ne ji ber wê ye ku ez girêdayî partî me vê axiftinê dikim. Yanî bi dîtina min kurd eger her çar parçeyên Kurdistanê nebêjin pkk ne rêxistineka kurdî ye, Pirsgirêka Kurda çareser nabe. Yanî ew ew aloziyên Biharxanê behs kir. Tu diçî ev e seytera PYD ye, ev e debabên Tirkan e, ev e seytera rejîmê ye, hemî du hemî 200 mître dûrî hev du. Yanî ev rewşa herêmê hemiyê ye. PYD ser bi Qendîlê ye. Û pkk ya ku li Başûrê jî heye, çi li Mexmûrê be, çi li Şingalê be dîsa ser bi Qendîlê ye. PJAK jî ser bi Qendîlê ye. Li yanî wek îngilîz dibêjin di nava quotation markê de PJAK elesas muariza Îranê ye wekî demokratê, wekî komelê. Li vê derê YPJ û YPŞ parê xwe ji Heşdê distînin ku ya Îranê ye. Ji aliyê dî PYD dijê Sûriyê û pera ji Emrîkiya distînin. Yanî tiştê wisa nabe li dinyayê hemiyê. Yanî çê nabe tiştê wisa. Yanî divê Kurd îtirafê bike ku pkk ne rêxistineke Kurdî ye. Heta di va aloziyên Rojhilatê Kurdistanê de jî behsê wê hebû ku li aliyê Urmiyê heta digihete sînorê Ermenistanê pkk herêmeke wek kantonên Cizîrê ava bike ji bo ku rewşa Kurdistana Îranê aram bibe ji dest dernekeve. Heta eger di sosyal medyayê de jî be, di erzê waqe de jî nebe yanî ew potansiyel di pkk de heye. Yanî heta eger ew tişt tenê yê sosyal medyayê jî be, ew potansiyel di destê wê de heye. Eger rewşa Kurdistana Îranê ji dest derket, ew bibin kantonek dî ji bo ku wek Seydayê behs kir. Yanî wan herêma Rojavayê bi çeka nestandiye. Rêkeftinek bûye di navbera wan û rejîma Sûrî de. Û heta îro jî Emrîka jî wê dizane. Emrîka jî ku wê dike ne ji bo çavê me dike. Ji ber ji ber gelek berjewendiyên dî û Emrîka wê dike. Henî ma tu binêre ne tenê pkk wek behsa pkk Rojava û Rojhilat û Başûrê kir. Tu rewşa Tirkiyê jî binêre. Ji bo çi dewleteka dî ya dinyayê neçûye serî ewa ji 74ê heta niha Qibris dagîrkirî û kes çi nabêje wê. Û Qibris ne dewleteka Efrîqî ye jî, Qibris Ewropî ye. Li aliyê dî di NATOyê de ye. Li aliyê dî dijî NATOyê li Sûriyê ye. Li aliyê dî li gel Îran û Putîn rû dine li ser mesela Ukranyayê. Li aliyê dî drona difiroşe Ukranyayê. Îran drona difiroşe Rûsyayê. Tiştê wiha nabe. Divê Kurd îtirafê bi vê bikin ku çaresera kêşeya me danenasandina pkk wek ne rêx. Tu dikarî şerê nav xwe bikî, tu bibêjî Yeketî bibêjin partî xayîn e, partî bibêjin yeketî xayîn e, enekese bibêje partî xayîn e, partî bibêjin. Ev tişt dibin. Lê ya ku divê tu îtirafek siyasî ne dîplomasî bi vê bête kirinê ku pkk wek rêxistineka ne kurdî ye em danûstandin yanî çareser ev e bi dîtina min. Yanî her çaresereka dî bête dîtin xwe xapandin e û çareser jî nahête dîtin. Yanî ez wisa dikim. زۆر سوپاس چونکە لایەنی ئەزموونی کە ڕۆژانە هێزە سیاسییەکان ئەوانەی لە هاوکێشەی سیاسی ئەوێدا ڕۆڵیان هەیە جەنابت باش ڕوونت کردەوە. ئێمە بۆ بەڕەئی من بۆ تێگەیشتن لە پرسی سیاسی چەند پێوەرێکمان هەیە لە ڕووی ئەکادیمی، لۆژیکمان هەیە، تیۆرمان هەیە، ئەزموونمان هەیە و زۆر شتمان هەیە. بەڵام بۆ ناسینی هەڵسوکەوتی دەوڵەتەکان، مەسەلەن تورکیا، ڕووسیا، ئێران، یاخود بۆ ئەو هێزانەی ئەکتەری نادەوڵەتین وەکو پەیەدە، وەکو پەکەکە، وەکو مەسەدە، قەسەدە، فڵان، هەموو ئەوانە structure زۆر موهیمە تۆ بزانی چ structure ێکیان هەیە. کاتێک تەماشا structure ی کاک ئەردۆغان دەکەین لەگەڵی کاک پوتینی زۆر پێک دەچێ، سیاسەتی دەوڵەتەکەش وایە، ترەمپیش لەوان نزیک بوو، بۆیە زۆر جار دەتوانی پێشبینی بکەی، هەرچەند پێشبینیم بۆ خۆم زۆر قەناعەتم پێی نییە، زیاتر هەندێک گریمانە دادەنێین، بەڵام دەتوانی شتێک پێشبینی بکەی لەوێ ڕوو دەدا، وەختێک دەمانگوت، ئەگەر لە سۆرانییەکەم سەیدا فەرید تێبگا، دەمانگوت کۆشکی سپی بۆ خۆی مەترسییە لەسەر قەزیەی کوردی، لەبەر بڕیارێت کتوپڕ. بڕیارت خێرا یانی زۆر جار کۆشکی سپی بخۆ دەبۆ مەترسی بەڵام structure ی ئەردۆغان و پۆتین و ئەوانە ئەگەر کێشەکە structure ی پەکەکە نەبێ پەک structure ی پەکەکە کە مە باش لێی تێدەگەی بۆ مەعلوماتی جەنابت من نێزیکی 30 ساڵە ئیش لەسەر case ی تورکیا و پەکەکە و ڕۆژئاوا و ئەوە دەکەم ئەگەر کێشە structure ی ئەوان نەبێ دەرفەتی گەلێک باش هەن. تەسەوڕ دەکەم چۆن ئەوەی جەنابت باش بوو ئیزافەی باشیش کرا. مەسەلەن جەنابت باسی ڕێبەری ئێرانت کرد. من لە کوردستان 24 یش ئاماژەم پێدا بە وردی، کاتێکی باشیشیان پێدا، لەگەڵ قسەکەی ڕێبەری ئێران، مەبەستم ئەوە بوو کە کۆمەڵگەی سیاسی ئێران هەمووی بەیەکەوە ئامادە بوو بۆ سنووردارکردنی دەستێوەردانی تورکیا. بەرپرسی هەژدەهەمین خولی ئەستانە بە دوای قسەی ڕێبەردا کوتی تورکیا ناتوانێ جگە لە دانوستاندن هێز بەکار بێنێ بۆ گێڕانەوەی دەسەڵاتی سووریا بێ یا هی خۆی بێ. وەزیری خارجی ئێرانیش ئەم قسەیەی کرد. مەبەستم چییە؟ مەبەستم ئەوەیە دەرفەتی گەلێک باش هەن. زەحمەتە هەموو، سەرەڕای structure ەکەشیان کە هەندێک دەناسین، زەحمەتە ئێران، ئەو نوقتەی باست کرد لە لای تر ڕەفعەت، بوونی کۆمەڵگەی شێعەنشین زۆر موهیمە، زەحمەتە ئێران، بەڵام بە تەنێ هەر ئەوەش نییە، شتی دیکەشە، دەرفەتی گەلێک باش هەن. لە سیاسەت دایم مرۆڤ گەشبین بێ، بەس لە یەک شت گەشبین نیمە، لەبەرئەوەی پەکەکەی دەناسم، پەیەدەی دەناسم، structure ی ئەوانەدا، لە مێشکی ئەوانەدا شتێک بە ناوی من و جەنابت و با هەولێر و کورد نییە. ئەوە مشکیلەی منە. گەر گرفتە گەورەکە ئەو شتەیە. شتێک نییە. ئەو بە مردنی دەزانێ، بە تەسلیم بوونی دەزانێ، بە خیانەتی دەزانێ دەستی خۆی بخاتە ناو دەستی کوردێک. گەلێک گەلێک کێشەیە. هەندێک پرسیار هەنە بەس زەحمەتە مەسەلەن وا بە خێرایی جواب بدەن. ئێستا باس لە پرسی گەندەڵی زۆر دەکرێ لە برۆی پارەیەکی زۆر لەوێیە. کاک فەرید زۆر بە وردی باسی توانای ئەوێی کرد. سەددە گەورەکانی ئاو لەوێن، کارەبای سوریای لەوێ دەچێ، نەوت لەوێیە، زەرعات لەوێیە، پەمۆ لەوێیە، زەیت حەوت چی دەڵێی لە کوردستانەکەیە. بەڵام بۆ سەرخانێکی سیاسیە بە گەندەڵی. ئێستا تەفرەقەیەکی زۆر لە نێوان میللەتی ئەوێ هەیە لەگەڵ دەسەڵاتی پەیەدە و ئەوانە. کێشەی گەلێک گەورە هەیە. یەک پرسیارم هەیە، ئەوەی جەنابت تیۆریزە یا literature ئەدەبیاتێکی جوان بوو، نە هەر جوان بوو، چونکە ئەز لەگەڵ پروپاگەندەی نیمە، قوت بوو، مەعنا تێدا هەیە، ئەو ئەو شتەی فۆرمۆڵەی جەنابت هێز دروست دەکا، وەختێک دێ هێزی لێ دروست دەبێ، ئایا هەر جەنابت یا خەڵکێکی دی زۆر هەنە ئاوا بیر دەکەنەوە، تێدەگەن و picture ەکە دەتوانن دروست بکەن؟ زۆر سوپاس. گرێدای بە ئیرانێ و سوریێ و ئەجندای هەرێمî û bi tecrûbe jî derket li gotara xwe ya netewî li Bakur be, li Başûr be, li Rojava be, bo Rojhelat jî proja wê ew e. Ca bi dilê me ye, bi dilê me nebe ku waqiek ew e. Em dibînin niha te kerem kir li nêrîna rejîma Sûriyê jî derheq bi mesela Kurdî qet tiştekî wekû nasname jî qebûl nake ku bête ser masê danûstandinê. Li siyaseta Rûsa de jî bo Rojavayê Kurdistanê ya bo Kurda tiştekî we nîne. Pêştir te kerem kir sîstema federalî otonomî qebûl dike niha ev jî ketiye qiraxê. Li stratejiya Emrîkiya de jî heta niha tiştekî wisa zalal Nîne. Em van wekû xetabar nezanin. Li ber wê ku di nav projeya kurdî de tiştek nîne ku enî li ser erdê waqe ew wekû hewsengiyekê çêke di siyaseta navbera PDK û pkk yan baştir bêjin ENKS û PYD de. Lê gelo di wextekî wisa de Kak Mistefa Şefîq hindek tehediyat bas kirin. Yanî em di navbera xirab û xirabtir de, em em niha baş û baştir nabînin, em xirab û xirabtir de. Bi rastî belkî ew pirsyarekî hindikê jî bêjin nehevsangandî bête bête fikrê we. Gelo du du rê tê de hene, eger stratejîya Emrîka de hebe li tiştekî gelek baş dibe ku bikare Rojavayê Kurdistanê gel Başûrê Kurdistanê nêzik bike dirêjxayan de, ew jî ku niha mesela guherîna sinûrê navdewletî vê gavê li Rojhilata Navîn de li projeya Emrîka de nîne. Gerçi em dibînin Rûsya wextê Ukrayna digre sinûrê wê bi xwe yanî dixe aliyê xwe ema mixabin bo me Kurda wer nîne. Di aliyê din ê dibînî Tirkiye tê ew 30 kîlometrê ve amaje pê da ku wextê hemû herêmê Kurdî dikewne nav de. Xirabtirîn halet de hema em bêjin Rojava tê li projeya Sûriyê de tiştek bo me nîne. Ya Rûsya de nîne. Îranê jî em dizanin çawa ne. Ku eger bikeve nav sinûrê Tirka de ew mişkila çarparçebûnê dibe sê. Kanê bi qeziyê bi wisa çi xwendewek bo wê tiştê heye nîne rastî. Mesela Rojava çunke girêdayî bi hevkêşê herêmî wê navdewletî ne. Ez la herî xirab ez ewê dîsanê ev jî bîrkirinek e. Zor spas Ok. Li ser teqîda tabloya Rojava. Ji te re nimûneyekê bêjim bes nimûne li tewdîh yanî bo bes zelalbûna vî çi. Ez ez ji xwe ez li koleja wêjeyî ez berpirsyar bûm. Xwendekarên me hatin girtin ji aliyê DAIŞ'ê. Em li bajarê Hesekê ne. Bajarê Hesekê jî hatiye perçekirin. Taxek hey navê na Xwêranê di destê DAIŞ'ê de ye. Basek me ji Qamişlê tê va xwendekara ji Qamişlo tînin zanîngeha Hesekê. DAIŞ'ê ew girtin sîh xwendekarê gênc in yanî girtin birin. Ez min telîfonî muhafiz kir, min telîfonî cîhatê emnî kir, min telîfonî geleka kir û xwendekarê me hatine girtin ji aliyê DAIŞ'ê ve gun karibin wana berdin. Got dest me bi dernakeve. Min telîfonî Qesedê kir got em nikarin û destê DAIŞ'ê de ye. Min telîfonê wezîrê me kir, wezîrê Telîm El Alî Şamê. Min got xwendekarên me hatine girtin û ez li yanî ez dixwazim rêkê bibînim û berdim. Got va pirsa ji min e ma ez ez esker im zê bê mana ji te re berdim. Ez mecbûr bûm çûm ji wana ez ê wa berdim yanî. Min telîfonî wana kir yek hat raşt min ser ew motorê DAIŞ'ê ez birim. Zanî çawa ye? Ev ya li vê derê, ev ya zanîngeha Hesekê ye, ez li vir im. Navbera min li vê dekê min Qesedê ne û doşkatê wan hat ser serê me re û ser jora yanî zanîngehê jî doşkatê Qesedê ne. Şixulê 200 metrî debabak Sûrî sekinî, debaba Sûrî, artêşa Sûrî. Navbera debabê û DAIŞ'ê de sed metro ye. DAIŞ di vê bînayeta han de ye û ev debabe kari berdê dê lê naxe. Ez cem Qesedê derketime, cem debaba Sûrî, cem debaba Sûrî ez çûme cem DAIŞ'ê, min mufawedat kirine ji bo ez xwendekara berdim yanî û ez vegeriyame. Yanî tabloyeke xerîb e. Xerîb a tu bê Qamişlo, Qamişlo giz zanim jêr bê murabba el emnî, Qamişlo Hesekê, ew çargoşeya ewlehî di Qamişlo de ye. Navenda sûka Qamişlê em jêr dibê seba behrat yanî ew Eflkanê. Li milê rastê Dîfaa Wetenî ne ê bi ser Şêxê Erebê Tey de ye, ewa dijminê Kurdan e. Milê çepê ew ji xwe hêzên ewlehî ne, muxaberatê eskerî û emin dewlê wana ne. Bi vir de qesedê yê tu dirib wir de esayîş e. Tu têkevî wê deverê de yanî ev tivinga Dîfaa Wetenî li te keve, a wî li te keve, a esayîş kê li te keve tişkî ji xwe dirin. Rewşeke nayê tefsîrkirin. Nayê tefsîrkirin. Û li çilo em karin vêna bikin. Ji aliyê din ve danûstandinê me bi rejîmê re em gelkî çûn Şamê. Ez yek ji wan kesên ku me gelek me betafawet bi rejîmê re kirî yek ji hevdîtina ser zimanê kurdî em kesên akademîsyan in. Ez û Doktor Ferzend Elî ew min re em du kurd in. Ê wana ji Qiyada Qutrî û hinkî wuzerayê wanan û sefîrên wana yanî Hizba Be'es in wanan. Em rûniştîne got xwestekê we daxwazê we çi ne? Min jî wilo yanî bi şêweyeke wilo hesanî min got wela daholeke û zirnayeke bidin me em ê em bi ji hev xelas bin. Got xêr tu dibê dahol û zirne yanî şû yanî اللي بتحكي عليه min got yanî ندبك ونرقص yanî. Yekî yanî mufekirekî mezin e Filistînî rûniştî ew ê wesît di navbera me û hikûmeta Ehmed Berqawî. Belkî nû ya nas dikin aneka li Îmaratê ye. Ji wana re got got qesd doktor a'tû hiqûq seqafîye û tinhel el mişkile el kurdîye. Hetanî hiqûq seqafî wallah mir anaka Mûsa Zu'bî edû qiyada el Qutrîye û sefîrê me li Fransa bû. Got ez a'tênakum el-luga el-kurdiyye bukra talbu bid-dewle. Zimanê kurdî pênasîneke rejîmê pê nekir. Roja îro, roja îro yanî dîsa em dirin Şamê. Em mecbûr in yanî çareserkirina min li ku de Şamê ye. Heta em dirin Şamê. Yanî rejîm ketî astengiyeke aborî, leşkerî, siyasî, diplomasî, civakî. Zanîngeh li Şamê û li Laziqiyê hatine girtin kehrebe û mazot û banzîn tune, ne xwendekar û ne karmend nikarin herin zanîngehê girtin. Keçika me tib dixwîne li wê derê girtin hat malê. Yanî xelas. Rejîm di vî halê han de ye û dibê kurdê înfîsalî û kurdê tunde û kurdê muhtelîn wana heta neka îtîrafê me nakin û em nikarin xwe Quds jî bikin, em dirin Şamê, hermê herme, em ê fewdata bi kêr bikin. Rûs eynî meseleyê. Ê gi tenê maye hetanî roja îro gi em parastin ji xwe wê tirkan bibirana. Emrîkî ne. Em eşkere dibêjin. Ne ji Emrîkiya ba wê Rûs tirka derbas kir. Rûsa tirk derbasî Helebê kirin. 2016 de ji bîr nekin Helebê Rûsa û Îraniya Heleb dan dan Tirka û dora rêkeftinek çêbû Tirk derketin teslîmê rejîmê kirin. Û kê jî şer kir? YPG jî şer kir bi bi rejîmê re dijî opozisyonê ji bîr nekin vêna û ew beyana Mosko derket got îro meha Oktoberê bû 2016 de got îro şer li Sûriyê nema bû şerê terorê. Nema şer dijî rejîmê nema bû şerê terorê. Beyana Mosko 2016 de. Rûs piştgiriya me nakin. Rûs li cem me ne li Qamişlê derbasî Qamişlo bûne 2019 de li gor rêkeftina serê kanê 2019 Rûs derbas bûn û rejîm derbas bû. Lê pirseke heye anaka gi Qesedê vekişiya. Em ê bêjin Qesedê derket û vegeriya Qendîlê. Rojava ma ma bê ma bê Qesede. Rejîm kar têkeve vê? Kar bistîne? Rejîm nikare bistîne. Rejîm tiştên li cem mayî firqa çara mayî, firqa çara ma ew şer dike. Gi bikişîne ji Der'a û ji Hema û ji ji sînorê Idlibê wê rejîm here. Ê gi parastina paytexta me dike firqa çara yî. Fe rejîm di vî halê hanê de yî û em nikarin tiştekî bikin. Yanî çima çima em nikar em nikarin bikin? Mamoste dibêje yanî dan îstîlam û teslîm yanî rejîmê radestî PYD kir û rast e. 2011 de rast bû. Lê rejîmê Baxoz û Dêra Zorê û Reqa jî radestî PYD kir, Qesedê kir na. Amerîka stand. PYD Qesedê şer kir bi piştevaniya Amerîkiya û piştevaniya Îraniya û heta bi piştevaniya Kurdistanê. Mane Kurdistan jî şerê DAIŞ'ê dike. Şerê DAIŞ'ê bû ne şerê rejîm bû. Na na şerê DAIŞ'ê. Şerê DAIŞ'ê. Standin. Fe bi şerê wan anaka ez bêjim ez nebêjim. Ez hevalê Qesedê min ez ne hevalê Qesede bim. Waqeek heye. Qesede heye. Hevalbendên Amerîkî Amerîkî parastina wana dikin. Ez çavê xwe jê bigirim û ez bê tune ez ê çi bikim? Ez ê çi bi ser bixînim yanî? Ez nikarim tiştekî bikim û em enekese mê bêjin miletê Kurd îro karin qesedê der Ereb îro karin qesedê derxin Ereb ne Kurd. Dêra Zorê û Reqa karin şerê qesedê bikin û qesedê derxin ne razî ne. Ez û heroma dibînim mumesilê xarica Rûsî hevalê min e û yek jî ji şiyûxê eşairê Feratê yî. Cinsiya Rûsî pê re û li Rûsya mezin bûyî û endamekî Rûsî yî, nûnerê xarica Rûsî ye ew yay. Ew ya îro tê tê cem Kurda dibê werin alîkarê me bin em em ji ber kadro nema debar dikin yani. Ereb hewara xwe tînin Kurda dibê werin me ji nav destê kader. Yanî tişteke li cem me heye aqil qebûl nake. Aqil qebûl nake li cem me. Lê ge em wilo bimînin welleh Min min ji doktorê jî got, me got, min got ez hatime ez ê ser ragihandinê. Gotinê min nagên serok, nahêlin ez derbas bim cem ez wî navî jê re bêjim, ez ê hewarî serok im ser ragihandinê. Ez ê namakê vekirî bişînim, ez ê tu di hewara me neyê, em çend kesên kurdî li Sûriyê man em ê jî biravin. Karebe tune, nan tune, ma ne ana ez di mehkemeyê de min ji bo nan. Çima min li ser televîzyona ragihandinê û sosyal medya min got nan tune yê û wezîrê me yê nan Selman Barûdo genimê me firot DAIŞ'ê wana û em bê genim mane. 100,000 dolar ez hukûm kirim. 100,000 dolar ez hatim hukûmkirin û du sal hebs. Çima te gotî nan tune? Ez ê baz dim, ez ê baz nedim. Birevin. Sê bira em ez nikarin vê nav bikim. Ve mişkilat mezin cem me hey. Ya em ê helekî bibînin, helekî waqiî. Ber em nekevin xeyalata de erê em zanin qesedê fermandarê wê na PKK ne em giş zanin. Em dibêjin yani ev destpêşxiriya ke em dibêjin divê kadrê PKK derkevin. Em Sûrî, Kurdê Sûrî ji xwe re Em Sûrî bi xwe bi xwe, em û Ereb û Siryan û Aşûr û Ermen wana em ji xwe re hel bikin. Ne ne kadrok ji Qendîlê bê hukm li min bike û ji min re hukm bike. Lê bi dest me dernakeve, ma ez karim kadro der. Bes hûn piştevaniya me bikin belkî bikarin. Qisûrê af bikin. Zor zor spas. Dest xweş be. Zor spas.